Ji milê malbatî ve rastî gelekî girêdayî keça xwe Corîn bû. Hem jî keça me ya yekemîn bû jî û hem jî wîna hes dikir digot ez dixwazim keçek ji mir çêbibe. Dema xwe hingî bi Corîn re qedand û hingî pêr leyîst û hingî ew fêrî leyîstikan û çûn û hatinê dikir, Corîn gelkî bavê xwe ve girêdayî ya rastî. Ez ji hemû mila ve dikarim bisekinim, ez derbas bikim lê ema milê Corîn ve piçekî ez zeîf im. Dema ji min dipirsê kanî bavê min, xonê kanî baba kanî bersiv cem min îne bi rastî. Êdî demê pêş de Corîn mezin bê taze zanîbim bersivayê bidim lê niha kê piçûçik em naxwazim wêna gavekî paş de bibim. Saziya Asayîşê ev nak ev insan birine perwerdê ji bo ser vê ser vê mijara muxaderata bisekinin. Vêca Erdogan bi vî rengî yanî rastî jî 40 50 însan tê de çûn. 40 50 zarokê wa hene, 40 50 jinê wa hene, 40 50 bavê wa hene, 40 50 diyê wa hene, belkî 200 300 bira xwe hene ev hemû çik jî sebebê sebebê dişkandina wa Erdogan e. Weke tehalif ew risale ji tehalif re ye. Çima wextê te belefera tirkan ne li cor bê dewriyatê tehalif û rûsa xuya dikin. Şeva belefera tirka derkevê tehalif winda dibe. Sebeb çi ye? Sebeb nexwe tehalif dibêje tirka li vir de û li vir de. Destê tehalif dê vê komkuştiya Hemze Begê de heye.